Suheyla Şemo me, hevseroka Nehiya Çelaxa. Ez bi xêr hatina hevala dikim di gundê Xirbê Cuha de malê de. Ji bo vî karê ew ji bo vî êrişê niha dewleta Tirk ser Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûrî dine meşandin. Ji xwe em wek pêkhatiyê di hundirûyê vê derê de em tevahî şermezar dikin, em nelet dikin. Ji ber ev êrişên ku vê mentiqê istihdaf dikin ev îsal 8 sal e. Ne tenê bes ji bo pêkhatî Kurd hate vê mentiqê. Tevahî pêkhatiyê vê mentiqê istihdaf kirin. Ji xwe di zikê 8 sala de berxwedanîkeke bê hempa hate dan. Berxwedanîkekî tişê şehîd hate dan. Yani hejmara şehîdê me niha geha 12,000 şehîd. Ev berxwedaniya niha dibê ne berxwedanîkekî hesan tê. Êrişê ser me jî têne çêkirin di vê demê de jî êriş nê hovane ne. Yani heger insan hinekî ji xwe re pê bifikirê dema got til hinekê erd dimeyzêne di nav cîhanê de yani belkî nayê ribek erda cîhanê ama li vê derê wek herba alemiya siya çêbû. Tu dibînê Rusya, Amerîka, Îran, Tirkiye him dewleta ku em tê de jî jiyan dikin heta wê dewletê jî pişta xwe dama û meşî. Yani ev pîlanên ku ser me, ser serê me têne meşandin pîlanê zû ve hatine çêkirin. Em kesek ji me xwe nexapênê ne ku bi vê demê re hatine çêkirin. Ev her ser salîkekê ev pîlan ser serê me Kurda têne meşandin. Tifaqîya Sykes Pîko de em kirine çar parçe. Ama niha dixwazin jî me bikine parçe parçe. Yani ev tiştê ku niha Tirkiye dike ne Tirkiye tenê tê de yani ne destê Tirkiye tenê tê de heye em nabêjin bes Tirkiye ev êrişê hovanayê ku niha ser Rojavayê Kurdistan seranserî Rojavayê Kurdistan dê meşandin ne destê Tirkiye tenê tê de heye. Em bêjin kesê ku îro di şehadeta va hevala de şirîk di qetla va hevala de diva yani di penaberiya miletê Kurd de ji erda wî ji exaka wî tê kirin niha Tirk tenê ne. Tirkiye belkî wek suretekî wek perwazekê tê çêke wek tê xuyakirin ama rastî jî kesê ku ji Tirkiye mastir jî destê wa di kuştina miletê Kurd de heye. Him Amerîka, him Rusya, him dewleta Sûrî, him Îran. Yani em bêjin cîhan tev de bi vî re vî tiştê re bûye şirîk bi vê tiştê gotê ser serê me. Rastî jî niha em bînin ev munezematê mafê mirova rojane daxuyaniya didin ser televizyona, daxuyaniya didin di malperê xwe de dibêjin mewaqê tewasil îctîmaî de va tişta didine daxuyakirin inu em şermezar dikin ama em jî ji we re dibêjin em bê bes e ji gotinê we re bes. Yani heta kengî hûn ê hem gotina bêjin ama em tiştekî pratîkî ser wecihê erdê em nabînin. Yani ev tiştê ku niha tê meşandin rastî jî gerek cîhan ji dervî ku her kes rexnedayînê xwe li pêşiya miletê Kurd bide, rexnedayînê xwe li pêşiya we bide ku em e cîhan tevahî seranserî cîhanê me ji Daeş da rizgarkirin. Yani em bêjin gerekî hemberî şehîdê me nake, hemberî miletê me cîhan tev de bejna xwe bitewênê em em dibînin, em radest em raderî tiştekî dî dibin. Em dibînin cîhan tev de dîsa carekê dî nake wek her carî ser serê Kurda dibe yek, carekê dî dixwaze me parçe parçe bike, carekê dî dixwaze me bi qetliama re derbas bike, carekê dî me dixwaze me miletê Sûrî bi xwe bi xwe em dana pev kuştin jî. Yani niha ez dibêjim ew Kurdê ew Erebê ku niha îro ji Der'ayê û ji Humsê û Hemayê berê xwe dayî xaka Rojava vê derê şer dike. Heger hinekî jî hinekî jî bi xwe biçikî fikirî be wê nas kirbana ku inu yani miletê Sûrî pev didine kuştin. Me pev re dikine dijmin. Yani ev tiştê ku niha tê meşandin li vê derê rastî jî berî niha jî me gotiye em dîsa dibêjin. Yani tiştê ku li vê derê tê meşandin belkî yekemîn care yekemîn e di dîrokê re derbas dibe. Cara yekemîn di dîrokê re derbas dibe ku cuma dewletên cîhanê li derekê bûne kom li ji bo yanî miletekî tiştekî ne şerker e, ne şer dixwaze. Yanî berê niha jî Rêbertî dibêje dibêje heger dinya tev de ser serê me bibe kom şerê me bike heger em dinya tev de ya me bê hêz ya me hebe em şerê kesekî nakin ama ku dinya tev de ser serê me bibe kom ji bo şer em jî berxwedaniyê dikin. Rastî jî em dibînin îro berxwedaniya hevalê me dikin di çeperê şer de ne yanî berxwedaniyekî rastî eno tu çi qasî bêjê tu çi qasî tu binivîsînê tu çi qasî destane ye. Destane ye yanî destane têne nivîsandin di vî di vî alî de. Tiştekî em di di vê derê de dibêjim yanî heger proja ku me dayî pêşiya xwe nake proja netewa demokratîk em dîsa dibêjin meşrûekî stratejî ye ne meşrûekî tektîkî ye. Ji ber wê yekê em bînin pêkhatiyê Bakurê Sûrî tevahî bi Kurdê xwe ve, Erebê xwe, Siryanê xwe, Çerkesê xwe ve bi tevahî bi tevahî miletê vê derê ve destekin. Di moziya de şer dikin, di moziya de şehîd dikevin pev re. Yanî tiştê ku li vê derê ser vê erdê hate çêkirin vê projeya netewa demokratîk de yanî tiştekî rastî jî tiştekî pîroz e. Tiştekî pîroz hate çêkirin. Ama di vê merhele hesas de jî em dibêjin em em bangewaziyê me ji tevahî miletê Kurd re. Miletê bi sala bindest. Em bijin niha ne wextê nakokiye ye, ne wextê ku her keskî hesabata deynê niha em her keskî ji me nakokî xwe deynê alîkekî hesabatê xwe deynê alîkekî. Îro heger em di vê merhelê de em nebine yek, heger di vê merhelê de em dest nedine destê hevdu, bi rastî jî ez dibêjim yanî em yanî îdê bi zehmet çêbibê. Ji ber tiştên niha tê meşandin heger em em hinekî ji xwe re bifikirin ne ji bo ne hedefê we nake partîkekî mueyen e. Na. Ev tiştê ku ew didine meşandin ew dixwazin niha çê bikin bi erebî jî dibêjin bi tethîr irqî dixwazin me nake me li vê derê yanî me tune bikin. Ema ez dibêjim belkî dîrok jî şahidê vî tiştî ye. Em wek miletê Kurd em em ne ew kesê em revoker in, ew ne ew kesê em desta li ber xwe re berdin û her kesî êrîşî me jî bike. Ji ber vê yekê ez dibêjim Ji xwe baweriya me bi şehîdê me heye, bi rêbertiya me heye, felsefa ku em me dayî em destpêkê de em ser dimeşin û em ê berdewam jî bikin. Yanî ev tiştê ku tê meşandin ev e. Em ez dawîkirina wê jî dibêjim ez dibêjim dîsa serkeftin ya me ye. Serkeftin ya miletê berxwedêr e. Miletê ku bi rojane ser piyê xwe ye, miletê ku rojane berxwedaniyê dike. Serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye. Şehîd namirin, şehîd namirin.